Belê weke tê zanîn weke gelê Kurd, weke jin û gelê Kurd em ji destpêka dîrokê heta roja îro em dema temaşe dikîn em dibînîn weke netewa Kurd her tim li beramberî qirkirinê, her tim li beramberî kuştinê û talanê penaberiyê re em rûberû mayîn. Weke îro jî dema em temaşe dikîn çawa ku li seranserê Kurdistan û derveyê welat her cihekî Kurdeke lê heyî li beramberî êrişên dewleta Tirk re rûberû tê te. Bêguman em nikarîn van êrişên ku têne jiyankirin tenê di asta dewleta Tirk de an jî dagirkeriya Tirkiye de tenê bigirîn dest. Ji ber ku em dizanin hem heke hêzên NATO weke hêzên navdewletî yên ku îro li seranserê cîhanê desthilatdariyê xwe didin berdewamkirin. Bêguman ev ne hemû bi hev re vê xebatê didin meşandin, bi hev re şirîkê vê dagirkeriyê ne. Ji bo wêna jî yekane tişta ku tê pêş çavê me weke gelê Kurd jî em dibînin îro yanî ev 24 sal in rêbertiya me dîl hatiye girtin. Li rexmê dîlgirtina wê jî mirov dikare bije tecrîd di nava tecrîdê de jiyan dike. Yanî her rojane tecrîd tê jiyankirin. Bêguman mirov dikare bêje di kesatiya Rêber Apo de jina Kurd, tevayî gelê Kurd rojane tê tecrîdkirin, rojane têne dîlgirtin, rojane beramberî kuştinê, beramberî dagirkeriyê, beramberî her cure awayê zilm û zordariyê re rûberû têne. Bi taybetî eger îro em li herêmên parastina medya dinêrîn, em dibînin li wê derê berxwedaniyekê, tekoşîneke bê hempa tê meşandin. Li beramberî vê berxwedaniyê dema ku artêşa dewleta Tirk, askerên dewleta Tirk têk diçin û li beramberî tekoşîna gerîla winda dikin, weke dîn û har dibin li beramberî gelê sivîl, li beramberî Rêber Apo dest bi êrişên xwe yên cuda, dest bi siyasetê xwe yê cuda mirov dikare bije li seranserê gelê Kurd weke şerê taybet ê ku îro dide meşandin, dide pêkanîn. Bêguman em dikarin bêjin weke gelê Kurd, weke jinekî Kurd mirov dikare bêje beramberî van tecrîdana, beramberî van êrişên ku li ser civakê dide meşandin, êrişên ku li ser jinê dide meşandin, li ser gerîlayên serdemê dide meşandin. Bêguman em li beramberî van êrişana weke hemû cara berxwedan û tekoşînê em ê bilind bikîn. Bi taybetî mirov dikare bêje ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji her demê zêdetir, ji her wextê zêdetir ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em ê xebat bidin meşandin, em ê berxwedaniyê bilind bikîn, tekoşînê xurt bikîn. Ji bo wêna jî erk û berpirsyartiyên ku dikevin ser milê jinan, dikevin ser milê gel û civakê zêdetir dibe. Ji ber em ger em îro bêjî em ê sedsal û 21 bikî sedsala azadiya Kurdistanê em bi Rêber Apo re azad jiyan bikîn, bêguman berdêlên wêna hene, bi taybetî heya astekê ve jî me berdêlên pir giranbiha dane ji bo vê tekoşînê, şehîd bin me dane, mal be me daye, yanî îşkence be, kuştin be, her awayî re mirov dikare bêje em beramber hatîne û erk û berpirsyartiyên ku ketine ser milê me heya astekê be me pêk aniye. Feqet îro dem ne demê axiftinê ye, ne demê gotûbêje, divê em êdî hîn zêdetir bi pratîka xwe, hîn zêdetir bi sekna xwe tevlî pêvajoyê bibîn. Eger îro em weke gerîla û Rêber Apo, weke berxwedaniyê ku îro gerîla dide meşandin û tekoşîna îro ku Rêber Apo li Îmraliyê li beramberî tecrîdê dide meşandin, em ji weke gel bi vê berxwedaniyê, bi vê tekoşînê tevlî pêvajoyê bibîn, tevlî hemleya heyî em bibîn, bêguman tiştekî ku em ser neyêxî wê nebe, bi taybetî jî em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikîn û taybetî jî di aliyê avakirina xweseriya netewa demokratîk de em ê bikaribin hîn zêdetir di avakirin û înşakirina wê de teqez ser bikevîn. Dubare bangawaziya me ji bo tevayî jin û ciwan a taybetî gelê Kurd ê birûmet ê ku Kurdetiya rast jiyan dike, ne tenê di bin navê Kurdîtiyê de xwe diveşêre, em banî gelê xwe dikin. Bangawaziya me ji bo gelê me ew e em bikaribin îro li rêbertiya xwe, li gerîlayên xwe, li civaka xwe, li nirxên xwe yên ku şehîda ji bo me daye avakirin, em xwedî derbikevin, em serkeftina xwe teqez bikin.